Slavurez Otomobîla zêneja. Ji Mêrdînê ji Qoserê û xêratin kanala Otomobîla min. Em ê îro bibin mêvana Octaviaya Škoda wekû hûn jî dibînin wa piş min e ya şîn e. Wekû hûn zanin Škoda ji nû ve hat makyajkirin. Ev ya çarem e ku tê makyajkirin. Em ê ji bo we îro bidin nasîn. Wek me niha jî got dûvare em dibêjin ev ji nû ve hat makyajkirin. Ev wek nifşa nû ya çarem tê hesab û mifteya wê jî bi vî awayî mifteya wê yê Berê çûn temamî hate guhertin ev gelekî xweşik e. Vêya ji golfa heşt ya Volkswagenê pê ve êdî bi vî awayî hatiye guhertin gelek xweşik e wek seramîkê ye pir xweşik hatiye pir aerodînamîk e. Pêşiya wê dest pê bikin pêşiya wê aerodînamîk gelek hatiye guhertin gorî a beriya xwe ji xwe wek hûn vê seradayê wê jî hûn dizanin ku ev ya Škodayê. Em sinyalê wê vêxin sinyalê bi vî awayî ye gelek xweşik in. Evana ê Matrix ji wan re dibêjin zêde zêde xweşik in. Va divir dinivîse Škoda Kristal Line. Pêşiya vî awayî dema berê pêşiyayê dinere mîna ya BMW'yê merîv kare bibîne ji xwe ya Almanayê êdî hemû model bawayekî digêjin hev lewra dîzayna wan şikl û şemalî wan nexşê wan dibû wek hev. Divir de 18 înç lastikên me hene gelek başin 17 jî hene lê 18 biya min divê 18 be modelek wek vêya ve. Em derbasî dawiya wê bibin dawiya wê gelek guherînên mezin pêkaniye ku pir xweşik e. Ew babira wê gelekî xweşik e û nivîsa Škoda jî êdî standard e hemû yê nû de de tîpên mezin tê nivîsîn û navê modelê vir hatiye nivîsîn wek kamîk wek karok wek kodyakê divir tek dinivîse ku ev model wek nîv ceyran tê hesab ku em bêjin jê re dibêjin malt hîbrid. Em ê niha behsayê bikin em kapûtayê vekin em ê behsayê bikin. Hey ku em hatine dawî em ê bagajayê vekin ku bagaja wê li gorî raxîbê xwe gelekî baş e. Bagaja wê him otomatîk vedibe û him jî bi dûmeyê vedibe û him jî aliyê hindir vedibe. Em bi vî awayî vekin otomatîk vedibe. Bagajayê tam 600 litreyê gelekî mezin e. Hemû derên wê qumaş hene wekî hûn dibînin hemû derê qumaş hene li van ji bo simple clever em ê behsayê bikin yê hemû modelên Škoda de. Li vir çavik an jî bêrîkên pir fire hene ku hûn dikarin ji bo ku eşyayên xwe li ver sabît bikin. Li vir qence hene li wir bo ew ereboka zarokan pê sabît bikin ku nekeve li wir cihek heye. Li vir ji xwe hemû modelên hema amadeyê Škoda de ew beşek e ku dema hûn herin golfê yan jî eşyayê ku ew dirojankî hebin ku hûn têxin wir yan jî dema ku hûn otomobîlên dajorên ku ji hundirê ve eşyayekê ji bagajê derxin ew beş hatiye çêkirin. Gelekî rastî jî gelekî xweşik e. Dibinî de tekerlekek me 16 înç heye 2005 6 16 înç e. Ev jî ji bo rewşên lezgîn de tê bikaranîn. Paldankên wê ji xwe tê radan bi vî awayî. Dema tu van paldankan jî radidê bi tevahî firehbûna wê ji bo eşyayan dibe 1505 litre bi vî awayî gelek فرش چه دبه الور او کوه هیم
çırık ve heye, lambe ve heye, led Davyayê bi vî awayî û me got veya deriyê de ma vedibe a super jî modela Škoda de tevî camê vedibe û veya jî opsiyonê ku bixwazin ya elektronik bi vî awayî kamera wê dawî jî heye niha me pêş ve bikin û ya herî xweşik êdî hemû modelan de ev stopên wê dawî ku ولو دحركن والله بدني فرخشكه ولو دحركه يعني otomobîla aerodinamik û premium nîşan dide. Ev taybetî di hemû modelên nû de hene babira wê gelekî xweşik û dîrek dadikevit hinekî li vir wek pelixandî hatiye dîzayn kirin pir xweşik e. Ser wê jî ji xwe ev vêya wek pişta masî ye ku hatiye çêkirin vir wê rast e wek qubbeyê ye û ji bo rêbiyên dawî hinekî dibik mesafeya serê wan û tawanê hinekî ewk be nizm be lê wilo gelek lê hatî endezyaran ji bo hêzaba bibirin û wilo dîzayn kirine ledên wê gelekî xweşik in binerin krîstalên dibiriqînin pir xweşik in em niha derbasî dawiya wê bibin keresteyên ku hatine bikaranîn hişkin berê hinekî nexşa wan heye ku destê meriv zef digirin xweşik in di cê ku destê meriv digevin ev kroma ku hatiye bikaranîn gelekî baş e ev nexşeyên ku hatiye çêkirin ku di heman demê de wek hoperlorê lê ne hoperlor çünkü cêr e vayên din normal vir nerm e çermê nerm hatiye bikaranîn ji vir jêr pêv jî plastik hatiye bikaranîn û hundirê wê de jî qumaş hatiye bikaranîn ji bo ku eşyayên ku têxine ê hişk ku deng dernekevin padankên wê gelekî xweşik in derbasî dawiya wê bibin ev êya pêşî li gorî me hatiye eyarkirin gelekî binerin gelek mesafeyek fire heye li vir ji bo telefona cê heye û li vir jî dikarin eşya yan jî tabletê xwe yan jî kompîterê xwe têxine li vir ji bo kincan yan jî çekan cê heye ku dalxînin ve destekên wê di hemû modelên wê de hene li vir dîsa ji bo kincan ledên wê dawî ê pêşî jî bi desta ew dibin destanî pir xweşik in êdî di hemû modelên nû de van taybetiya hene di dawiyê di vir klîma heye hewadank heye û dikarin eyarê wê jî di vir gora xwe biguherînin germ û sar di vir jî çavikek heye dexlekek biçûk heye belê li vir USB tîne ye ji bo şarjê tiştekî din tîne ye wekî din li vir bo zaroka isofix ku girê bidin cî hene vana qapaqê wan dikarin li vir girê bidin û li vir ku di hemû modelên dîsa Škoda de ya jî ê nû de hemû modelan de êdî vêya heye qedehdank heye gelek xweşik e bi vî awayî vedibe dikarin eşyayên xwe vir cê binerin cê pênûs e qelem e pir xweşik çêkin yan hûrguliyên detayên gelekî xweşik in û ji xeynî wê li vir beşa ku dihare bagajê ji bo ku eşyayê xwe hûn otomobîlê nesekînin neteebin û vekin mesafeya tawanê û serê min ji ber ku vêya ewka wê sunrûfa wê cama wê jûr tune jî ji xwe mesafe gelekî mezin e têra xwe bilind e ji bo rêwiyê nîvekê ortayê yekî dibe biçûk be yekî mezin be belkî rehetî nika rêbîtiye bike hemû modelên Volkswagen de ev tünel heye û mezin bilind e dawiya wê bi vî awayî dawî ji pêşî wilo xuya dike zêde xweşik e niha me derbasî pêşiya wê jî bibin niha em ê motora wê nîşanî we bidin çünkü tiştekî girîng hatiye veya tiştekî nû ye me got ETC êdî bi amatörê wê
bir avayı otomatik nama manuelin kuve dijwariye bişin yani ev nişaneye çi teknoloji edi peş dikeve hemû teknoloji pêşketinin teknoloji pengavên wê ji bo rahetiya mirovan e. Veya me got ay tece yani mal hibrit jê re dibêjin ve ev e ve mal hibritê çawa dixebite dema ku li kaşa de yan jî nigê xwe ji gazê pedalê wê dikişînin motor ji dewrê derdikeve motor êdî naxebite veya dixebite û veya otomatik e hêz ceyranê depoyî motorê dike alîkariya motorê dike ev taybetiye gelek baş e cara mal hibrit yan jî wek nîv bi ceyran meriv kare behesibîne motoraya bi vî awayî 3 silîndiri 1.0 benzîn e bi vî awayî ji xwe îzolasyona ku çêkirin jî vî awayî dibînin gelekî baş e gelekî xweşik e em niha derbasî ya herî giring derbasî pêşiyayê bibin kabê çi hatiye guhertin niha berî ku em derbasî pêşiyayê bibin kokpîtayê bibin em wan ji bîra nekin wekû di hemû modelên Škoda de veya zanin ev xertok heye vê xertokê peyûra wê çi ye peyûrayê yekem ya giring çi ye dema ku em zivistanî ser cama we ku qeşa bigire veya bi vî awayî dixeritînin da ku cama we xêz nebe plastîk e ya duyem balaq bidinê di vir numare hene alt serê wê veya ji bo çi ye dema ku lastîkên we kevin bibin ve navbera wan de kabê çi qesî tenik bûye û dikarin veya bipîvînin veya vê xertoka me jî di platforma an jî felsefeya simple cleverê de tê dabeşkirin û li vir jî pîvana çewistandina lastîkan heye li gorî jantên wê 16, 17, 18, 19 êdî kîjan ve veya ji ber ku 18 ye gorî wê ev reqeman çewistandina wê dikin veya benzînê AdBlue tuneyê divir de vir şûna AdBlue'yê lê belê tê de tuneyê wekî din simple clever ev ya cê qertdankê heye hemû modelên wê heye û ya herî ku jê hez dikim ev sîwana wê ye ewa divir de ye sîwana wê bi amlema Škodayê gayî pir xweşik e dema ku baran bibare taybetiye gelek xweş bo müşteriyê xwe çê dike vê simple cleverê nam derbasî pêşiyayê bibin berî ku derbasî pêşiya wê deriyê wê pêşî jî hema wekî dawî ye heman tişte divir hinekî nermtir e keresteyên ku hatiye bikaranîn krom dawiyê jî heman tişte bû ev nexşên ku hatine çêkirin gelekî xweş e li vir me got ji xwe çerm e û li vir jî qumaş hundirê wê heye ji da ku eşyayên we yî hişk neleqin û aciz nekin dengê wan û hoparlorayê divir heye vana hişkin ev jî opsiyonên ku bi ceyranê tên gelekî xweşik û karin vana li gora xwe bi vî awayî gelek rahetin û dikarin gora xwe eyyar bikin nam derbasî hundirê wê bibin direksiyona wê pêşî berçavê me dikeve ku li vir ev milê wê tune ye xweşik e û li vir ûlo valahî heye li vir êdî ne manuelin otomatikên yani vî awayî bi dûmanên li jora wê adank heye awirdora wê ewk baş heye kromik baş heye bi veya vana ra yekpare ne ji xwe me got keresteyên ku hatiye bikaranîn awirdora gelek baş e alvan de re gelek baş e li vir qumaş hatiye bikaranîn pir xweşik e li vir jî wek karbonekî hatiye bikaranîn lê ne karbon e ev jî gelekî xweşik e evan gundorê wê ku nû hatine gelekî xweşik e êdî
Golfa heşt ya Volkswagen'ê pê ve êdîvana di hemû modelên markeyên Volkswagen de tê bikaranîn. Ev ablema wê ortê xwe gelekî xweşik e. Ev ji bo vê kadranê av dûmeyên vir tu dikare vî awayî ew sabîtkirinê li vêya jî sînorkirinê site assist heye. û taybetiyê wê din ji bo parkênê, ji bo ewlehiyênê tu dikarî li vir weka xwe direksiyona xwe li gorî xwe eyar bike. Direksiyona gelek xweşik e, rastî gelek kêfa min jê hat. û vî alî jî dikarî ji bo muzîkê wan radyo dikarî li vir eyar bike. Pir xweşik e. Ev jî wekên wê yî manuel e. Dikarî dema te bixwaze û ev jî destikê wê yî ji bo cama eyarkirina wê. Em bên ser evê ekrana wê wek tabletê yê pir xweşik e. Rastî jî gelek xweşik e. Eyarên çi li vir hene, gelek taybetî li vir hene. Evî zêde tin hene. Yên fîzîkî zêde tin hene. Yên telefonê hene, medya heye, navigasyon heye. Ya otomobîla heye, deng heye. Dengê wê heta bi vî awayî hale vir wek otomatîk e. Binarin destê xwe ez dibim tînim. Ha vî awayî binin dikin, kêm dikin. Ev jî wek ew ê fikirîne. Wek yê fîzîkî fikirîne gelekî xweşik e rastî jî. û li vir wê jî ambiyansên wê hene. Ev vir ji ber ku bi royê niha belkî zêde nayê xuyakirin. û li jêr jî yê fîzîkî hene ji bo eyarkirina tekelîkan, çewsandina wan. Asîstana parkê heye û çarînên wê heye li vir û a otomatîk cama deriya kilît dike. Taybetîk vêya heye ku a ji vir jî merêv dikarî lê binare. Ev dema tu vana diguhere komplê êdî derî ji dawiyê bernabe. Ji bo zarokan çêkirî ne cam vedibe ne derî vedibe. Ev jî taybetiyek girîng e ji bo ewlehiyê. Taybetiyê gelek xweş hene li vir de. Çine mesela dibêje lingê xwe germ bike, destê xwe germ bike. Zanim lingê xwe bicemidîne jî hênik bike. û hewaya temîz heye, paqij heye. û li vir jî dikare eyar bike. Ez neşaz bin veya paldankên wê jî vadivir dikarî havînî bicemidîne hênik bike û zivistanî jî germ bike. û ji xwe gelekê taybetiyê din jî tu dikarî li vir eyar bike. Heta veya şarj bin divê wilo jî ew bibe lê ew nabibe ya. Ew jî opsiyon e a ser wê de. Wekî din li vir ji bo otomatîk bê kablo şarj dibe nava li virê. û deha USB hene ku yê nûjen in. Ew jî taybetiye gelek baş e. û taybetiya guherîna herî mezin ku jê hez dikim ev gopala fitêzê ye wek a Porsche ye. Zêde zêde xweşik e. Min çininik e. Vir hûn eyar dikin gelek xweşik e. Ev hûrgiliya piyano bilek gelekî jê hez dikim jî li vir rengîntin kiriye. Kereseyên ku hatiye bikaranîn aliyê jêr wan tev hişk e, berê xweş e. Em vê dexlayê binarin. Hundirê wê kumaş hatiye bikaranîn xweş e. Gelek baş e. Li vir ji xwe ya elektronîk heye, frêna desta heye, hemû oto-hold heye, taybetiye gelek girîng e. Li vir jî cê qedahan e ku min hinekî bêqey tengin. û li vir jî ew heye wek çavikekî normal heye ve kereseyên wê jî hişk in. Nedvan hûrgiliyên ku çêkirin ev û vanê li ser direksiyonê yekpare dike. Nexşên pir xweşik in. Ev ê êdî destanî ne bi vî awayî led in fûl in vî awayî pir xweşik in.
بگیرن و ev taybetiye taybetiye ki bu evlehiye gelek giringi xwedê neke û qezayê derbas bikin û pê dikin veya atiye tomar kirin yê lezgîniyê ambulans tê bi hawara we de taybetiye gelek giring e ji bo evlehiyê û li vir jî cihê berçavkê heye gelekî xweşik e ji ber ku sunroofayê tune veya heye sunroof hebe veya ihtimalek mezin wê tune be û li vir neynikên wê ji bo makyajê hene ledin avê dikevin led ya wayî gelek xweşik in em niha motorayê bixebitînin bê dengê wê û îzolasyonayê çawa ji ber ku veya ji bo hevnasînê dûre testa ajotinayê jî mê bikin helbet em niha li vir start stopa wê jî heye ji vir xwe dûmeyê wê hemû modelan de heye yê Volkswagenê vê awayî ku dibînin zêde deng ji derve nayê helbet niha merê nikare tam îzolasyonayê nişan bide ji ber ku em ê dûre testa wê ajotinê bikin ne di vê vîdeoyê de vîdeoyekê din de kamera wê dawî jî ne xerab e bi vî awayî gelekî baş e û dikarin li vir tiştên wê eyar bikin taybetiyek din lê zêdekirine ku ev jî gelek xweş e berê tenê ji derî vedibû otomatîk te destê xwe didayê mifted bêrîka min de yê niha stêxin bêrîka xwe ez ê deriyê dawiyê jê pêşiyê jî ew bikim ê vebe vî awayî vedibe ya bû naran vebû otomatîk neynikê wê cotî vî awayî vebûn dema te destê xwe didiyê jî tê girtin vî awayî va hat girtin ev jî taybetiyek gelek xweşik e ji xwe li vir sinyalên wê hene ji bo hatûçûyê jî ji bo tiştek ku nêzik wê bibe jî sinyalê dide ajovanê xwe em hatin dawiya vîdeoya xwe em ê testa vê ajotina vê modelê jî bikin siber rojê de niha me xwest taybetiyê wê bikin ji ber ku ev mehek wê hatiye bakurê modelek gelek tê hezkirin gelekî kêfa min jê hat gelekî hatiye xweş hatiye dîzayn kirin nexşkirin ji alî endezyaran ve em asiyê we dikin em hêvî dikin ku vîdeoyekê baş çêbûye û like bikin beecibînin parve bikin em jî vîdeoyên baştir çêkin niha ji koserê ji bayiya Škodayê bi xatirê we bimînin xweşiyê de